Belê Sara diyar e ku konferans hîna jî dewam dike hema ez ji wê yekê dest pê bikim. Konferansa sînemayan a Rojava niha kesên ku li wir beşdar bûne kesên hemû di nava Rojava de têne naskirin. Ev konferans wê çiqasî dewam bike û armanca sereke ya vê konferansê em hem ji te û hem jî ji mêvanê te hîn bibin. Belê Serdar ji xwe rastî jî mero behsa konferansê bike. Konferans li ser esasê rastî jî ji bo hemî sînemageran jî bi taybet hatiye darxistin. Yanî ev konferans li ser asta sê rojan e. Rastî jî belkî di dîrokekî wiha de yanî îro bi taybet em bêjin konferans li xwaringeha Elbiric yê bajarê Qamişloyê ku niha ez li wir im hatiye derxistin ji serê sibeha de serdar hatiye derxistin yanî ji saet dehê sibeha de dest pê kiriye heta van kêliyan jî berdewam e ji xwe niha derketina navberê niha gorî ku em dizanin yanî wê ev derdora sê rojan dewam bike ev konferans ser esasê xebatê ku dane meşandin ye taybet em bêjin bi salan e xebatên sînema dane meşandin hem di rojava de kedek dan hem bûyerê ku diqewimîn bi nav re çawa belgefilm jî didan nîşandan ji bo jî yanê bi vê ked û xebatê xwe îro ro encamê wê li vir vê konferansê hem nîqaş dikin û di encam de wê çi derkeve ez ê vê yekê li gel mêvanê xwe yê birêz ê ku rastî jî niha derfet daye me ku em hinek mijaran pê re nîqaş bikin diyar Heso pê me re amade ye ew jî endamê Komîta Amadekar e. Mamoste gelek spas ji bo te. Spas ji bo we, qewet be. Her hebî mamoste. Di destpêkê serkeftin ji bo vê xebata we û konferansa we. Ez dixwazim vê yekê de dest pê bikim. Niha Ev konferansê ku îro hatiye darxistin em ji bîr nekin îro bi taybet salvegera Peymana Lozanê gelo ev tesaduf e yan we xistiye vê dîrokê de? Xewet bêjwar em spasiya we dikin. Na yanî me ew bi xwe me dixwest meha tîrmehê de bê me hezirî bo wê çêkir. Yanî me dixwest salvegera şoreşê de nêzî wê bê. Ema me bi taybetî ev roj bo ji bo vê peymana hanê hilnebijartiye na. Baş e. Pirsa me yê duyemîn dibe yanî bi taybet di rewşekî wiha de hûn xebatê we taybetmendiyekî çawa we dayî meşand bi taybet di demên pêş de hûn ê xwedî rolekî çawa bin? Niha wek min got yanî me pêwîstî bi vê vêna dî ev jî encama van nîqaş e. Yanî em demekî dirêj me em hatin gel hev kes kes kom kom carekê em heme bi hev re jî kom bûn beriya vê tam sê meha û me nîqaş kir ka em çi bikin. Me pêwîstî pê dî ku em herin werin cem hev em hinek mijara wisa bi hev re kûrtir nîqaş bikin. Di vê navberê de di va sê meha de jî ev nîqaş aliyê fikrî de ji aliyê ew ê de wek grûpekî komîteya amadekar ê ê xwebexş yanî got hinek ez û çend hevalên min ê de got ka em karin vî barê hanê em bigirin ser xwe û me amadekarî kir û ev jî encama wê wan nîqaşa wê xebatê wê amadekariya niha yê bû sa bi carekê de çênebûn. Yanî bi kurtasî hêviyê me û hewldana me ji bo wê yekê ku Destkeftiyên Şoreşa Rojava ê di warê çandê de taybetî jî di warê hunerê û di warê sînema de çêbûnin em biparêzin, xwedî lê derkevin û geştir bikin, mezintir bikin vê têkoşîna xwe a ku me di riya sînema de çêkirî em dewam bikin. Ema yanî em ê çi encam derkeve û girêdayî nîqaşê. Niha jî nîqaşên germ çêdibin, gelek pêşniyar hene. Ji ber ku gelek astengî hene yanî gelek zehmetî hene, gelek alî kêm manin, ser wana jî pêşniyar niha tê kirin di vê kêlê hanê de. Ez ê werim vê gotinê mamoste ez dixwazim niha vê yekê jî bêjim. Di derbarê xebatê wê yê bi salan de hûn wekî mamosteyên sînema bi taybet gelek belgefilmê ku hûn çêdikin astengiyê ku bo re derketine bi taybet di demên çêkirina van mijaran de çi ye û hûn ê çawa vê astengiyê derbas bikin? Yanî xwe bêjin astengî ya jî zehmetiyê ew ê di çend çawa di çend aliya de ya jî di çend asta de hene. Yanî a yekemîn hûn zanin di dema partiya partiya Be'z û dema rejîma Be'z de yanî siyasetên tunehesibandina Kurda hebûn wekû Kurd tune nin. Ev herêm heme hatibû paşguhkirin û çi tiştek ser navê Kurdayetiyê taybetî jî ser navê çand, hunera Kurdî tune bû yanî. Ji ber wê ev karê hanê li vê li Rojavayê Kurdistanê nedihat kirin. Ya duyemîn şoreşê re hinek derfet çêbûn, me xwe rêxistin kir, me dest bi va kara kir. Lê pêr jî êrîşên dijwar çêbûn, êrîşên dagirkeriyê hebûn, êrîşên cûr be cûr ê çeteya hebû. Evana hemî jî zehmetî hinek em karin yanî ji ji zehmetiya ku rewşa welatê me ya jî herêm hemî tê derbas dike. Em karin behsa wana bikin ew aliyekî wê nayê. Aliyek di ev kara hanê bi bi yanî derfet jêr divên, teknîkên cuda ê ku berên halbirtin hebû jêr divên, kesên ku gerek vî karî bikin pispor bin, perwerdeya wan li berê niha li vê derê tune bûn. Ev heme bi xwe re rewşekî çawa ku tu yanî tu li hemberî gelekî zehmetiya tu hem wana derbas dikî hem tu tu fêr dibê çawa tu bi wan re jiyan bikî li gorî wê li gorî wê karê xwe bikî. Baş e ez ê bi vê bi kurtayî ji te bigirim niha yanî bi taybet em bêjin Xebatê ku tê meşandin di vir de jî tê nîqaşkirin. Niha bi kurtayî tiştê ku xistî bala xwe de tiştê ew zelal hene plansaziyê wê zelal hene? Na te vir wek min got yanî hêviyê me henin yanî em ya jî daxwaz hene mesela min got em em çûn bi gelek kesa gelek koma gelek dezgeh şirket Kom, kolektîfê sînemayê ku niha li Rojava hene em me bar nîqaş kirin. Mesela xwestekê vê rengê hin gerek em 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 çawa em yekîtiyekê çêbikin ya jî em em rengekî sazîbûyînekê çêbikin ku karibe hemî her kesî hemêz bike. Mînak gerek kêmasî me di aliyê perwerdê hene. Hinek perwerdê bêtir ê aliyê pisportiyê lazim in, pêwîst dikin. Çi zanim mesela festîvalek çêdibe gerek ev festîval bi rengekî hê xurttir, baştir temsîla Rojava ji aliyê hunerî de ji aliyê çandî de bike were kirin. Mesela xwestek û nerîn pêşniyar ê ê di van nîqaşa de ew çi ana îro ev hemû li vê derê kom dibin û di encama sê roja de wê ev ê ber bi bibe plansaziyek encam jê derkevin, biryar jê derkevin ew ê çawa xuya bikin. Yana. Niha ez têkildarî vê ez ê pirsê dawî ji te bikim. Niha yanî sînemeyê Rojavayê Kurdistanê ê ku xebat da meşandin ji bo ku di ser asta navnetewî zêdetir xurtir bike pêwîstiya wê bi çi heye? Pêwîstiya wê bi çi heye? Pêwîstiya wê bi kar heye. Yanî çawa bêjim niha ji xwe Bi rastî şoreşa Rojava û bi taybetî yanî pêşengtiya jinê û û têkoşîn, berxwedan û qehremantiya mezin ya YP ya di pêşengiya YPJ'ê de ku jina Kurd û jina em bêjin azad a rêxistinkirî li vê derê meşand, nasnameyekî nû ji Kurdan û ji Rojava li cîhanê heme hat çêkirin. Rojava wisa hat hat naskirin. Pêr xebatê li vê derê çêdibûn. Nav di xebatê ku me dikirin jî wek bê bû beşekî vê nasnameyê ya jî di riya vê nasnameyê re di cîhanê heta astekê hat naskirin, bihîstin. Hinek kes di şert û mercê şer de li hemberî êrîşa li hemberî ew ê de dîsa jî hinek derfet ava kirin karê ew ew ê dikin. Ama ji bo ku ev em bêjin derbasî qonaxekî nû bibe bi rastî karekî berfireh jêr dibe. Yanî di aliyê festîvalê de ne, di aliyê têkiliyê navnetewî, di aliyê karê hevpar çi di navbera me û em bêjin deverê parçeyê din ê Kurdistanê bin, navbera me û deverê din ê Sûrî bin, deverê din ê Rojhilata Navîn bin evana heme em em wan ew dikin. Em ê em ê çawa yanî ê nêzîkatiyekî ji bo Ew tiştê te got, nêzîkatiyekî ji bo ku ev sînema bêtir were naskirin ya jî naskirin zêdetir bêtir cihê xwe di nav sînemaya cîhanî de bigire, ji bo wê me xebatekî bi rêk û pêk bidin meşandin. Belê, gelek spas mamoste bibûrne me te ji dîwanê jî derxistiye. Gelek spas ji bo te, serkeftin ji bo xebatê we. Spas ji wer jî, xebat xweş, weşan xweş, dem baş. Belê Serdar, bi giştî belkî heval da diyarkirin ku bi giştî rewşekî çawa wê têkoşînekî çawa xebatekî bi çi awayî bidin meşandin hate zelalkirin. Yanî bi giştî konferans niha dewam dike ser asta sê rojan e wê li vir dewam bike ji xwe ji ragihandinê re jî hêndir jî girtiye. Belê, belê Sara Hesen û çegana me li Qamişloyê bû konferans dişopand. Sara ji bo vê yekê gelek gelek spas. Her hebî.